Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş bê. Ez Buşra Hamid di bernameya Jin Dikarê bi we re me. Guhdarên hêja em ê di xeleka xwe ya vê hefteyê derbasî navenda Star ya Yekîtiya Jinên Rojava bibin. Em ê li gel jinekî biaxivin li ser karê wan di vê navendê de. Pêşhatî em bi xêratina te dikin. Ehle û sehle serçawa. Tu dikarî ji guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Navê min Hediya ye, ez keça Ehmed im. Ez di Rêvebertiya Yekîtiya Star de cihê xwe digirim. Ser kar û xebatê jinê em disekinin. Di çi astê de bê em ser disekinin. Belê ev navenda Yekîtiya Star ya Jinên Rojava kengê ava bûye? 2005 de ava bûye navenda me ya Yekîtiya Star. Ji ber me meselen me em di nav civatê de me meyzand ino jin gelekî paş ketiye yanî zihniyeta zikûrî jin helandiye yanî mejiyê jinanî û çikê nekiriye serê xwe de me pêwîstî kir ev yekîtiya henê çê bibê û me ava kir. Belê kî ji bo we bî alîkar ku hîn vê navendê Navenda Yekîtiya Star hîn ava bike. Yanî ji yê ji me re bû erîkar, meselen ev jinê fidakar yê di çiyê de yê me yê kejekê di çiyê de te dît ava bû, serokatî ji xwe pêşî ev fikra henê di vegereha dîrokê, meyzan dîrokê de keda jinê jin her tişt ava kiriye. Ew keda ketî destê jinê de ji destê jinê hatiye derxistin û roja jin ji civatê jî dûr ket piştî yanî berî 200 salî civat feqîr bû. Yanî meselen dît her tişt zilam bi kar tênê û her tişt bûye behra zilam û hukm û silteta zilam ji silteta dewletê ya ku tê de jiyan dike ji wê siltetê tanî ew hukmê xwe ew Zilma xwe tanî ser serê jinê dikir, jinê jî bi wî uslûbî dihat ser serê zarokê xwe dikir, hingî dibû civat, yanî jin civatê de dihate helandin. Yanî her tişt destê jinê derxistin. Çi pêwestiya wî yekê hebî ku jin yekîtiyekê ava bike, tevlî yekîtiya bibe? Yanî ji heqê jinê ye jî, ma jin ne însan e? Meselen ji heqê jinê bû di her derî de cihê xwe bigirê. Meselen di siyasetê de cihê xwe bigirê, di civatê de cihê xwe bigirê, di şer de cihê xwe bigirê, di rêvebertiya de cihê xwe bigirê. Me ev pêwîstiya nê dîtin ino jin tenê ji mala derkeve, nebe ya xaniya û ya zaroka ava yanî di malê de çîk bibe. Qewe qewetek di jinê de hebû, jinê ew qeweta xwe nedizanî. Êvîce me me yanî me niha meselen em gihane vê asta henî me me jin gihane asteke Herî xweş yanî hê jî temamen jin azad nebûne yanî vê asta ku em niha gihanê ji 2005 ve heta weke niha em tenzîm kirina û meselen perwerdara û dera de em derbas dikin em heta niha jî em hê negihane meselen ew asta ku em bêjin meselen em temamen azad bûne yanî hê em negihane wê astê. Belê heta çi radeyê Yekîtiya Star navê xwe standiye? Ta asteke mezin navê xwe. Her kes îro ser Yekîtiya Star û ser jinê Yekîtiya Star şilove dike. Yanî meselen dibêje meselen jinê Rojava meselen gihana asteke bilind di warê şer de meselen me hêza çêkirî hêza me ya şervan di aliyê tenzîmî de, di aliyê avakirina muesesa de, di aliyê jineke ku meselen tê digihê me em wê jinê çi mişkila wê bê, çi pêwîstiya wê bê em daxwazayê pêk tênin û em piştayê digirin ew jî derbasî meselen cem me dibê yekîtiya me û me divê yanî jinê alemê sax jî îro tevlî vê yekîtiya me bibin ji ber îro em xwe bigihînine asteke bilindtir ji vê asta henê ji ber jin êdî di civata de yanî feal bibe. Çi astengî ketin pêşiya Yekîtiya Star demê demezrandina wê de? Gelek astengî ketine pêşiya me de. Yanî zihniyeta zikûrî bêhtir nedivîbû. Meselen mecal ji me re nedivekir em herna. Astengî gelek ketine pêşiya me de û heta niha jî em astengiya dibînin. Yanî zihniyeta zikûrî nahêle jin pêş bikeve. Yanî ala tûl wê kêm dibînê di nav civatê de. Wê nezan dibînê. Reya wê nabe. Ma ne te dît berê meselen îslamê digotin pirsa jina bikin fi'lê wan nekin. Yanî çi bêjî biya wa nekin ji ber digotin aqilê wa kêm e û dînê wa jî kêm e. Heta di îslamê de ev tişt dihate gotin. Yanî heta niha jî em em vê tiştê astengiya dibînin. Bes em bi îrada xwe ya xurt yanî em bûne xwe îradek em gihane îradê yanî çi pêşiya me de derkeve em em wê astengiyê tecawiz dikin û em ber xwe didin û em tekoşîn dikin û em tenzîma xwe xurttir dikin. Yanî çiqa îro tiştek pêşiya jinekî de derkeve em yekîtiya xwe xurttir dikin û em wê astengiyê derbas dikin. Yanî em hemû qeweta xwe ji ber em bûne xwe îradek. Îro meselen hêza me ya şervanî çêbûye, ya siyasetê çêbûye, ya civakî çêbûye. Îro em jin di her derî de cihê xwe digirin. Û hê yanî qismekî bêhtir ji jina maye di zihniyeta zikûrî de mihasir. Yanî navê xwe pêş bêxê. Tenê xwe dîtiye milkê zilamekî, ew zilam bê jiyê de rûna rûna, raba raba, yanî navê xwe pêş bêxê. Sedemê wê yekê çi ne? Sedemê wê yekê ew jin navê azad bibe. Yanî dîtiye bêqewet e. Yanî hê îrade xwe nas nekiriye. Vêca em divin di rêya vê yekîtiya hinê re em xwe bigihînin her jinekî. Em îradayê naşîkin, em qewetayê naşîkin. Yanî bibe xwey biryar, bibe xwey gotin, bibe di rola xwe yanî her jinek timûhê wê heye. Yanî timûhê jina heye meselen bigihê astekî çi bê di siyasetê de bê, di civatê de bê, di şer de bê, di tenzîmê de bê, di perwerdê de bê, di çi de bê her jinek timûhê wê heye. Meselen ne jineke bê timûh e. Ema ew jina îro xwe dihêlê di nava xaniya de hê îrade xwe nas nekiriye. Yanî hê bê îrade ye û hê nezaniye qeweta wê ya jinaniyê heta çi dereceye ye, heta pey wê qeweta xwe bikeve û pêş bikeve. Vêca em niha di rêya vê yekîtiya henê re em xwe digihînin her jinekî werê bikeve bin vê sêhwana me ya Yekîtiya Star de. Yanî çi bê bila bibe bes me divê her jinek îro bibe xwe îrade û îrada xwe temsîl bike ew jî jin e yanî heta di xanîkî de bê jin e. Yanî îro arkê me ye em xwe bigihîne wê jinê, em wê jinê azad bikin ji wê xanî. Belê nêrîna mêrên Kurd ji karê Yekîtiya Star re tu îro çawa dibînî? Nêrîna mêrê Kurd ji Yekîtiya Star re hatiye yanî hinek zilamê meselen pêşketî fikrê xwe nas kirî hirmeta wî ji jinê re û qeweta jinê re û çikayî re hebê hinek destekê didine me û hê bêhtir dijî me dirabin. Hê dijî me dirabin em jî dijî wa dirabin. Yanî îro pêwîstiya me nîne nihêrtina zilamekî ser me çi bê. Nihêrtina me ser me çi ye? Îro em li em li wî çavî li xwe dimeyzênin. Îro zilamek çi bê me zilam e, zeniyeta zikûrî ye. Wê di himberê me de tekoşînê kê. Bes em jî di himberî de tekoşînê dikin em asta ku em divin em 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 xwe digihîne wê astê. Yanî pêwîst nake zilamek bêje me meselen karê we serkeftî em hêviya zilamekî bin heta bêje me karê we serkeftî ye an karê we xelat a an meselen fikra we şaş a an tiştê hûn diqefzê hûn diavêjin şaş a ji me re pêwîst nake. Yanî tiştek sedema me nagirê. Baweriya me bi me hatiye û bi jina me hatiye û em bûne xwe îrade ku em vê îrada xwe niha şer dikin. Mana gava rexn li miho bên kirin karê miho jî pêş dikevin. Erê, erê wexta rexn yanî çi rexnek li me werê kirin em ser rexna xwe têne sekinandin. Yanî em dikin yanî carna me em digin derna de şaşîtîn çê bibin an çîk bibin em ser şaşîtiyê xwe disekinin. Ema em ne bi rengê zilam dibêjin me şaşîtiyê me çê bê. Em bi xwe dema em lev kom dibin em civîna çê dikin em şaşîtiyê xwe jev re dibêjin em kêmasiyê xwe jev re dibêjin em li ser wî esasî em xwe ava dikin. Yanî hê em di avakirinê de ne. Yanî hê îro meselen civat hemû îro em hê ser disekin û em ava dikin. Îro em bînin keçek bêyî dilê wê tê dayîn em himberê wê wê malbatê disekinin. Em qerarê jî derheqê de didin û em hukm jî didin. Îro em bînin jinek lêdanê dixwe çavê şîna an astengiyê di malê de dixwe em himberê wê zihniyeta wî zilamê ku wilo li wê jinê kirî em dirabin. Em hukm jî derheqî de didin. Qîma me nayê îro jinek li kî dê bê, çi bê, çi cinsê bê. Ereb bê, Siryan bê, Kurd bê, ecnebî bê, Almanî bê, îro ew qeweta me ya, em ber em li wê jinê xweyî derkevin û em xweyî jî derkevin. Belê li Rojavayê Kurdistanê gelek rexne rêxistinên jina dibin, dibêjin bes hema perwaz in hatine avakirin. Na ew mişkile ne ne jin çêdike. Mişkile çaret yanî bêçaretiya zilam çêdike mişkile. Yanî meselen em niha îro di Rojava de em di haleke şer de ne. Yanî îro em di her cebhê xwe de em îro şer dikin. Ê vêca ew zilam tê malê meselen çarek destî de nîne nerêxistinkiriye û navê rêxistin bibê çi dike wê dexta xwe ya ji derve tênê ser serê jinê de vale dike di mal de. Zilam mişkila çêdike ne jin çêdike. Jin ala tul qenû e. Yanî te çi jinek dîtiye tumûhê wê zêde ne. Qenû e yanî di wê malê de zilamê wê çawa jiyan dike ew jî bi wê jiyana zilame xwe re miteqlime ti care serê xwe li zilam mezin nake. Meselen çi werê xênî de ew zilamê xwe pev re ema ew zilam derkeve ji derve astengiya tênê jinê re. Ew jî ez dibêjim ev bêhtirî va meşakilê çêbûyî ji bêşixulî meselen dimînê vala û jiyaneke vala ye şer e. Tu bikê nekê şer textên nefsiya miho dikê. Miho difikirê meselen dawî wê çawa çêbibe. Heta niha kes nizanê em ê em ê çîk bibin. Te dît em niha di hemû cebhê xwe de serketine jî ema hê zilamin jê hene negihane wê baweriyê. Yanî hê ditirsihin. Vêca ew tirsa wa dibê bandora ku ser wa tê di serê jinê de. Ne jin meşakila çêdike. Yanî zilam meşakila çêdike. Belê tê gotin jin nikar di kara rêva bibe. Karê mal de û karê ji derve. Her du kara nikarê hev re bibe. Niha jin karê bes ew zilam bihêlê jin rehet bibe jin karê kara rêve bibe. Çawa nikarê? Îro meselen heve îro em di rêxistinê de ne ka here li mala me meyzê ne em hemû tiştê xwe pêk tênin an piştî dewamê me xilas dibe em vekirine malê em her tiştê xwe pêk tênin tiştek ji mala kêm nayê ema ew zilam wexta jin bi rêxistin dibe ew zilam ditirsihê dibêje wexta jin zane bibe bê îrade dibe himberê fikrê jinê û zanebûna wê ê vêca tê sedama derxê tişteke biçûçik çi Bibînê di malê de ser şer dike dike hicet. Yanî baweriya me bi her jinekî heye ino karê di neqeba mala xwe de û di neqeba karê xwe de, karê xwe yê siyasî de ew çi karê wê yê di îdarekî de di wê îdarê de çîçîk bibe tefewuq dibe. Ez bawer nakim tadarî li malekî dibe ema belkî di cihna ev tişt çêdibe ino jineke bêrêxistinkirî yanî bê perwerde. Jineke hê xwe naskirî, jineke hê gêra civatê pê re heyî, fewda civata kevn pê re heyî, ez wê nabêjim, ema di asta di rêxistina Yekîtiya Star de jinê tevlî me bûyî, nahêlin ev tiştê henê di malê wa de çêbibin. Belê tu weke jinek ya rojavayî, tu rewşa jina rojava îro çawa dibînî? Ez rewşa jina Rojava yanî rixmî vaqa şera û vaqa tevlîheviyê ku di Rojava de çêdibe ez rewşayê gelekî baş dibînim. Yanî gihaya astekî xwe nas kiriye di wê astê de. Niha em dînin meselen hêzê me yê şer çêbûne, malê me yê jinê çêbûne, yê mehkemê çêbûne, esayîşê me çêbûne. Yanî îro jin gihaya asteke gelekî taze. Yanî em nikarin bêjin serê 100 ema serê 75% em gihana asteke gelekî bilind. Yanî gur tê xuyakirin. Heta navê şoreşa Rojava jî bûye şoreşa jinê. Ji ber jin zarokê xwe didê, jin kar û xebatê dike, jin himberê civatê tekoşînê dike, himberê meselen ev astengiya çêbûyî, ev feqîriya me ne. Em îro di hîsarekî de ne. Himberê wê hîsarê de jî tekoşînê dike jin. Yanî jin avakirina civatê dike. Yanî rastî jî yanî ew jin yanî hêja ye ku no meselen şoreşa me bûye şoreşa jinê. Ji ber jin birayê xwe didê, kurê xwe didê, mêrê xwe didê, xalê xwe didê, amê xwe didê. Îro jin jina Rojavayê gihaye vê astê. Îro tê gotin cudahî navbera jin mêra de nîne. Ê çima niha rêxistinên jina cuda ne bi rêxistinên zilam in? Çima ne tevlî hev in? Ferq nîne yanî ku dame bûwe weka hevdû 50 zilama re 50 jina re em ji xwe bûne weka hevdû bes saziyê me cida ye ji ber em jin rêxistineke xweser in em cida ne yanî. Madem cudahî nîne çima rêxistinên wan cuda in? Cidayî nîne, rêxistinê me cida ye ji ber ew zilama em jin in yanî em her tiştê xwe nabêjine zilama. Em pêş zilama ve hevdû rexne nakin. Êve cudayî heye? Em na ne ji ber cidayî heye. Yanî em xwe nakine wa em em ser bi xwe em yanî em rêxistineke ser bi xwe ne. Yanî îro me meselen wexta wilo bana wê navê me ne Yekîtiya Star bana. Navê me Yekîtiya Star e. Em rêvebertiya jina dikin. Yanî em em ne cida ne. Yanî ew îro ku da zilama halê xwe ye ya jina li halê xwe ye. Yanî em pev re ciyan dikin û em bûne hevserok. Yanî meselen jinek û zilamek yanî meselen carê di dewletê desthilat de ala tûl zilam serok bû ji heqê ne ji heqê jinê bû serok bû ema me ev zincîra henê jî şikand me jin jî gihande wê astê îro di her astekî de jin û mêr hevserok in. Ji ber nihêrtina jinê cida ye ya zilam cida ye. Na yanî nihêrtina wê ji civatê re yanî cida ye. Erê em derna de cida ne em derna de pev re kar dikin. Nihêrtina we çawa cida ye? Yanî meselen jin xape û fen û qirêj û gemar dilê de nîne. Yanî jin ala tûl paqijiyê kar û xebata xwe dike. Ji ber dibe xwe îrade. Ma heger em bêjin cudahî heye ne em heqê jinê bêhtir dinê? Em heqê jinê em bêhtir didinê de ema di malê de me çawa gotiye meselen rêxistina me em bêjin jin û zilam wekhevî. Yanî jiyaneke wekhev ne zilam ser jina jinê bikevê ne jin ser zilam bikevê. Niha meselen ev rêxistina hem edîtiye bila jin gelek jin şaş fêm nekin. Meselen bêjê her tişt bûye heqê me, her tişt bûye milkê me, her tişt bûye çîkê me herin astengiya ji mala xwe re derxin an ji ji civatê re derxin yanî me gotiye wekhevî. Ne meselen wacîbatên hene ser jinê dike wacîbatên ser zilam jî hene zilam wa wacîbatê xwe dike yanî her du alî jî nekevine şaşîtiya de. Îro meselen zilam bêje her tişt bûye milkê jinê bûye milkê jinê bi çavekî zikreşî li jinê meyzênê naa. Û jin jî bêje her tişt pişta min e û hemû sazî û tişt jî pişta min e ez herim meşakila ji mala xwe re çêkim ji civatê re çêkim ez xwe ser zilam jî bibînim ev jî cem me nayê. Yanî erê me heq daye jinê jî bes hed jî hene. Îro çi jinê tê xwestin ku bigihê mafê xwe? Yanî çi jinê tê xwestin bigihê heqê xwe jin pêşî xwe nas bike, bibe xwe îrade û perwerde bibe û her zilam narajê heqê jinê ser sênîkeke zêr nabêjiyê de ji te re ev mafê te ye. Divê jin ber xwe bide. Pêşî bibe xwe îrade û dûv re xwe nas bike, jinaniya xwe û qeweta xwe û bi fikrê xwe yê rast û ew rehma dilê xwe de bi wê xwe azad bike û pêş bikeve û yanî em bawer dikin çi jinek bê li kîjan erdî bê werê li vê derê di rêxistina me de em wê qebûl dikin û hemû îmkaniyê xwe û qeweta xwe jî em ê dinê de û em ê pêş bixin û em ê destekê dinê de. Îro çi ji ragihandinê tê xwestin ku jinê re bike? Îro ji ragihandinê tê xwestin jinê re bike sûretê jinê rastî derxe. Yanî sûretê jinê rastî derxe meselen bêje ino ev jineke gihaye vê asta henê û îro rastî jî asta jinê me di ragihandina de tê xuyakirin. Wexta diştexilê jineke derkevê ser ragihandinê yanî baweriya me pê heye yanî em bêjin ev jin heta çi astê yanî wilo gihaye xwe nas kiriye û her tiştî şilove dike di aliyê siyasetê de, di aliyê civatê de, di aliyê her tiştî de. Belê tê gotin ragihandinê sûretek ne baş daye jinê. Tu dibêjî çi? Na, ev ne şaş e. Min nedîtiye ti ragihandina de ev sûretê şaş dayî jinê. Ji ber jin ne şaş derkeve ser ragihandina. Yanî ekîd ew jin gihaya astekî heta derkeve ser ragihandina heqê xwe û heqê miletê xwe û heqê cinsê xwe diyê de. Niha yanî îro ragihandinê ev sûretê şaş dabê ew reya ragihandinê ye. Ema jinek xwe dibîne di asteke bilind de heta diçê ser ragihandina her tiştî şilove dike. Yanî her kes dibîne min nedîtiye ev tişt çi hatî gotin. Jin himberê her tiştî tekoşînê Çilo jinê di malê de himberê feqîriyê de tekoşîn dikir. Yanî me feqîrî tişteke herî mezin a. Yanî em civata Kurd ev yanî destê dest siyaseta ku tê de meselen ku em tê de jiyan dikir gor şert û mercê ku no me tê de jiyan dikir berî vê şoreşê wê siyasetê dihişt jin mala de feqîrî zaten feqîrî ser Kurda çêdikir di menatiqê Kurdî de yanî ber xwe dida. Wexta karîbû ber feqîriyê û ber bêçaretiyê ber xwe bide, dikarî di her tiştî de ber xwe bide. Yanî jineke bêqewet nîne. Yanî her jinek qeweteke wê heye. Û bila wê qeweta xwe bi rastî kar bêne û di aliyê civatê de xwe rêxistin bike. Îro hemû meca rastî jî îro jina Kurd yanî şansekî mezin Gihayê de ino di vî wextê henê de hatiye rixmê veqa şera de û veqa siyasetê ser me tê meşandin jî jin rehetî di civatê de kar û xebata xwe dike û hino hino xwe nas dike. Belê gotina te ya dawî tu çi dixwazî bêjî? Xwedê gotina min a dawî ji her jinekî re çi bê fikrê bila bibe ji jinê alemê sax re bila werin rojava meyzên min û jinê rojava xwe bigihêne vê asta henê. Xwe di perwerda de derbas bikin û bikevine beşekî de yanî em hêvî dikin meselen ew jî werin destê xwe bidine destê me û em wa pev re vê civata xwe ya Kurd ava bikin Rojava û her çarparçê Kurdistanê em jin nebînin yanî em nemînin razayî her jinek em hêvî dikin weke jinê Yekîtiya Star şiyar bin û ber xwe bidin û kar û xebatê xwe ber bidin. Hêvî FM em spasiya wê dikin û ji xwe weke jin in em destekê jî didine wa û em dijin serkeftin ji we re bê. Belê gelekî saeta te xweş. Sax be. Sax be. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê heta heftiyekî dî hîn bimînin xêr û xweşiyê de.